Piştî belavbûna vayrosa korona li seranserî cîhanê û standina hejmarek tedabîrên taybet bi vê vayrosê li piraniya welatên cîhanê, Rêxistina UNESCO ya bi ser Netewên Yekgirtî ve ragihand ku belavbûna vayrosa korona li cîhanê bûye sedema dûrkirina 850 milyon zarok ji xwendina xwe li cîhanê. Her li gorî vê raportê ku ev rêje nîvê xwendevanên cîhanê li xwe digire. Ji bo rêgirîgirtin li belavbûna veyrosa korona hejmarek mezin ji welatên cîhanê neçar bûn dibistan û dezgehên perwerdeyê bigirin. Bi vî rengî nêvî dibistanan li cîhanê niha girtî ne û xwendevan niha li malê xwe ne. Beşek ji van xwendevanan li welatê pêşketî neştecî ne û bi rêya programên onlayn dirêjahiyê bi xwendina xwe didin. Rêxistina Navdewletî ya Taybet bi Perwerde û Kultur û Zanist jî di daxuyaniyekî de ragihand ku xwendevanên 102 welatên cîhanê dibistan û peymangeh û zanîngehê xwe girtine, niha li malê xwe ne û dergeh li wan girtiye, ew jî bi sedema xwe parastinê ji vayrosa koronayê. Rêxistina navborî amaje bû yekê jî kir ku li mêjoyê nû de ev e cara yekê ye bi vî rengî dergehên dezgehên perwerdeyê li cîhanê têne girtin û xwendevan neçarî li malê xwe dimînin. Her wiha rêxistinê hişyarî da ji rojên bê de jî ji zêdebûna girtina hejmarek bêhtir ji dibistan û dezgehên perwerdeyê li pêşiya xwendevanan li cîhanê. Bi sedema derketina veyrosa korona li cîhanê piraniya welatan dergehê xwendinê li pêşiya xwendevanan girtine. Ew jî ji bo xweparastin û rêgirî li pêşiya belavbûna veyrosa koronayê.